Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin Kurdish Lessonsê. Are you ready to learn punctuation marks in Kurmanji? Let's start. So, the first one, xal, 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 behnok, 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 xal behnok, xal behnok, cot xal, cot xal, sê xal, yek du sê, sê xal, pirsnîşan, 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 xalbang, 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 xalbang û kevanek, kevanek, di nav kevanekê de, di nav kevanekê de, okay. Xal, behnok, xal behnok, cot xal, sê xal, pirsnîşan, xalbang û kevanek. Baş e, gelek spas û bi xatirê we paka paka.